Bismillahirrahmanirrahim. Ve men nafiyetu indel hicazin keleyse. Mayê nafiye li cem hicaziya weka leyse ye. Xeber ew e ne werê? Mayê nafiye li cem hicaziya. Halkun cem mayê nafiye mubteda azad mubteda ye. Nafiyetu sifetî wî ye. Tamam. İnde zerfe halî wî ye. Hicazî mudaf ileyh ye. Keleyse car mecrûr xeberê mutelaqî bi hesab xeberê mayê. Tamam. Ma defteri hazır las mubteda ye. Mayê nafiye li cem hicaziya weka leyse ye. Yani emrê leyse dike refa ismê xwe dike, nesba xeberê xwe dike. În teqeddeme el isim eger isim li pêş were we lem yusbeq bi în û ser ismê în tune be. În hebe emel nake. Ma emel nake. Fêm dikî? Wela bi me'mûlil xeber û gere berî ismê me'mûlê xeberê derbas nebûbe. Yani yani me'mûlê xeberê tiştekî mesela weka mef'ûlê xeberê bê xeber ism fail e mef'ûlekî wê hebe muqeddemê ser ismê gere nebûbe. Ku bibe emel nake. İlla zarf ew car ancak me'mûlê xeberê zarf û car mecrûr zirar nake. Mesela mêze te got ma zeydun qaimen ebahu. Ebahu me'mûlê qaimen e ya. Ti qaimen muqeddemê ser zeydê bikî bêjî ma zeydun ma zeydun ma ma ebahu zeydun qaimen emel nake. Tî bêjî zeydun qaimen. Îca ku ew me te got ma zeydun qaimen fî darî. Xeber zarf û car mecrûr e ya. Car mecrûr e. Diviya muqeddem bikî zirar nake. Dikare bêjî ma fî darî zeydun qaimen. Fehm dikî? Me'mûlê xeberê ku zarf û car û mecrûr be, muqeddem nabe. Eyvallah şükür. Tamam. Tamam. Wela iqterene el xeberu bi illa. Ger xeberê bi illa jî neyê. Ku ser illa ser xeberê were se emel nabe. Tamam. Te ku ma zeydun illa qaimun. Emel nake. Zeydun tê qaimun xeber nabe. Neresi? İnca misal vana tevtila cîbin weka ma hada beşeren. Mêze haza ismê we mehelle merfû e, haza ism işarete mebnî ye. Neresi? İsm işaret mebnî ne, mehelle merfû ismê wê ye, beşeren xeberê. Neresi? İ'lem tu bizan ennehum nehwî ecrew icra kirine, îstimal kirine thelâtete hurûfin sê herfa min hurûfî nefî ji herfê nefiyê îstimal kirine mucra leyse. Weka leyse. Di rêya leyse de birine. Wan meşande di rêya leyse de. Tamam. Di çi de? Fî ref'il îsmî ve nesbîl xeberî. Di nef'a îsmî û nesba xeberî. Yani ew pê îsmê wan merfû kirine bi wan û xeberê wan mensûb kirine. Çi ne ew her sê herf? Wehiye ma wela wela tevanan e. Fêm dikî? Welî kulli mîna ji her yekî ji vana re kelamin yexusuha xeberdanekî jê re özel heye em ê behs bikin. Wel kelamul an fî ma xebera me xeberdana me ana teqê mayê de ye we î'maliha emele leyse û li heqê emelkirina ya emelê leyse de ye. Weye luxetil hicazî. Îca emelkirina wê jî zaten luxetê hicazî ye. Fêm dikî? Yani gerek gotana huwe çin racba î'malê ye. Yani emel emelkirina emelê leyse luxetil hicazî. Îca ji bo ku luxet muennes e dikarî bêjî hiye çi. Yani cana mübteda bi itibar xeberê xwe muennes e. Tamam. Weye luxetil qewîme û luxetê rast jî ev e. Ve bîha cae tenzîl û vî Quranê jî hatiye, vî luxetê jî hatiye Quran. İza cae tenzîl û bîha, bîha bi teqîb cae ha, qedem bî. Qal Allahu Teala ma hada beşeren ve haza isme beşeren xebere. Ma hunne ummahatihim hunne isme sa damir e damir mebniye mebni mehelî ne. Mehele merfu ummahatî xeberê wê ye ja ummahat cama belif ta ye nasba bi kesrê weka muslimatîn. Mansub e nasba bi kesrê him mudaf ileyh. Ve li'maliha indehum ji emelkirina mayê li cem hicaziya telatetu şurûtî sê şert hene. Selasetu mübteda ye şurûtîn temyîz e li'maliha car û mecrûr teqîb hesal xebere ha. En yeteqeddeme ismuha ala xeber. Yek jî şertê wê ev e. Ne were? Ku îsim berî xeberê be gere. Ger îsim yani xeber muqeddem ve emel nake. Xeber muqeddem ve car mecrûr be jî muqeddem ve emel nake. Ha ne weka me'mûl. Me'mûl car mecrûr be zirar nake. Me'mûlê xeberê. Ema xeber bi xwe car mecrûr be jî muqeddem nabe. Zerf jî muqeddem nabe. Tamam. Ê bayê ha. Ve en la textine bi în zaideti gere ser îsmê înê zaide tune be. Ma în entum we zehebin emel nake. Tamam. Wela xeberuha û gere gere muqed bi erê. Wela tertele bi niza xeber ismi wela wela xeberuha bi illa gere xeberê jî bi illa natbe. Xeberê bi illa natbe. Te got ma zeydun illa qaimun emel nake. Zeydun te qaimun xeberê. Tamam. Felihada uhmilet fi qewlihi fil betheli ji bo van şerta muhmel bî emel natê dayîn jê re di gotina ereba der û meselê de gotine ma musî û mene'ete be. Mêze wê gere derya bigirî wele. Vay mayê mana leyse ye musî'un xeber e muqeddemê ser menê bîye. Û men mübteda ye, etebe fêr e, fealê wê rajê bal menê ye. Fêm dikî? Mêze li vir da misî li vir da ma misî ne etebe. Li vir esas men wextê ne ji mayê be, tê bêjî men mübteda ye ne were. Çi men mewsûle merîfe misî nekire, misî nabe mübteda. Tê merîfe û nekire, merîfe mübteda nekire xeber e. Men mübteda ye, etebe fêr e, fealê wê huwe rajê bal menê, silê menê ye û misî xeberê menê ye. Men mübteda ye. Ê mêze vay xeber muqeddem bîye, artı ma emel nekiriye. Tu nikar bî ma musîen men etebe. Fêm dikî? Çima li teqeddumî li xeberî? Çun xeber muqeddem bîye. Em çawa zanin wî ya xeber e? Çunke ew nekîre ye men merîfe ye. Nekîre nabe ew nabe îsim, merîfe nabe xeber. Wextê merîfe û nekîre hebin, îsm û xeber eslê xwe de mubteda û xeber bûn. Ê merîfe dibe îsim ya dibe mubteda û ê nekîre dibe xeber ya dibe ya dibe xeberê ma ya dibe xeberê mubtedayê. Fêm dikî? Ne wacib e ku xeber nekîre be. Ama nekîre û merîfe hebin, ê merîfe mubteda ye, ê nekîre xeber e. Fêm dikî? وفي قول الشاعر بني غضانة ما إن أنتم ذهب ولا صريف ولكن أنتم الخزف يا بني غضانة مناداye ya benî xudanete xunadem dafûlehî ye. Ma ji bo ku ew tê de heye elemiyet û tenîs tê heye elemiyet û tenîs nave. Doma nesbay cerray fetha hatiye xeyrî musarif. Yoksa benî hatiye idafekin balê va. Mudafûlehî ne mudaf bûne ji xwe cerray bûna bikesê ne mudaf mudafûlehî ye. Ya benî xudanete ya ev benî xudane yani qebîla xudana ma in entum zehebin û ne zêrin mêze berî ismê mayê în hatiye. Artı ma emel nekî entum te zehebin xeberî. Hûn ne zêrin wela serîf hûn ne zîvin welakin entumul xezefe hûn qafikin qafik tola. Va îstişa ser mêze va berî ismê in hatiye ma emel nekî. Li wcûdê înîl meskûre çi ku înê zayde heye. Fêm kî? Ve fî qewlihî di got qasî emel nekiye mesele di gotina xwe Rebbê Alemin wa Muhammedun îla resûlun qed xelet min qeblî rusûl. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ancak pêxember e berî pêxember hatine û çûne. Va di vir da dîsa emel nekiriye mayê. Çima? Çima gotu here xeber Bila bi îla neyê ve bi îla hatî. We ma emruna îla wahid eyn viya jî. Mesela emra biyem tê de wahidetû yê xeber. Ma emel nekiriye. Çima çünkü îla ser xeberê hatiye. Çima vana muhmel bûne? Li îxtîranê xeberê bi îla ji bo xeberê bi îla şikiyaye. Hatiye no ma emel nekiriye. Me gotibû felihaza ew sê şerta gotibû ya. Gerekî İsim xeber muqeddem nebûbe ew ma misûn xeber muqeddem bî Roma emel nekiriye. Gere în serê tu nebe ma îne tu mezan ji bo în serê Roma emel nekiriye. Gere xeber bi îla neyê ma Muhammed îla Resûl wana ji bo xeber bi îla tê Roma emel nekiriye. Ve benû temîmîn la yu'milûne ma şey'en benî qebîla temîmîya veya ê Hicazîya ye. Ey emel didin û van şerta dibêjin îca temîmî tu emel nadinêk. Welew îstewfetî eşrûte selase dixwazî bi her şerta her sê şerta tu xwe da bidirêjî. Feyeqûlûne dibêjin ma zeydun qaîmun. Fêm dikî? Mesela şert û cîne ji emel nadanî. Ve yeqreûne ma hada beşerun nabêjin ma hada beşeren. Dibên haza mubteda beşerun xeberî ye. Bes e. Ve axir dawana elhamdülillahi rabbil alemin.